Tenê çend roj mane ku Amerîka serokek nû hilbijêre. Ji niha heta 5 ê Mijdarê wê Kurd jî ji nêzîk ve van hilbijartinan bişopînin. Ji ber ku çavdêr dibêjin, dibe ku encamên van hilbijartinan karîgeriyeke rasterast li rewşa Kurdan hebe, bi taybet li Iraq û Sûriyê. Bandora hilbijartinên Amerîka ser Kurdan li Rojhilata Navîn mijara panelekê bû ku ji aliyê Zanîngeha Amerîkî li Washington ve hate lidarxistin. Pirsa ku niha her kes dike, eger berbijara Demokrat û cîgira Serok Kamala Harris roja Sêşemê bi ser ket, wê hember Kurdan çi siyasetê bimeşîne? Yan eger berbijarê Komarî û Serokê berê Donald Trump dîsa vegeriya Koşka Spî, wê di doseya Kurdan de çi bike? Di panelê de James Jeffrey, balyozê berê û nûnerê berê yê taybet bi koalîsyona dijî DAIŞ, got ku Amerîka yek siyaset bo pirsa Kurd nîne. Wî got, ne Harris ne jî Trump dê siyaseteke taybet bi Kurdan hebe. Jeffrey da zanîn ku tişta heye ew e ku Amerîka hewl dide seqamgîriya herêmê biparêze û bi wan aliyan re kar bike ewên ku alîkariya wê seqamgîriyê dikin. Ji aliyê xwe ve balyoz William Roebuck, cîgirê nûnerê berê bo Koalîsyona Navneteweyî ya Dijî DAIŞ, diyar kir ku eger hat û Trump careke din bû serok, dibe ku siyaseta xwe ya berê hember deverê bimeşîne, bi taybet ku ew di wê baweriyê de ye ku DAIŞ hatiye têkbirin û divê leşkerên Amerîka vegerin malê. Lê wê çi guhertin çêbibe eger Harris hefteya bê bi ser ket? Ez bawer dikim ku rêveberiya Harris dê rewşa heyî li Bakurrojhilatê Sûriyê û li Iraqê biparêze. Ew ê bixwazin balê bidin ser şerê dijî DAIŞ'ê. Ez bawer dikim ku ew ê hewl bidin heta ku ji wan bê hebûna hêzên Amerîkî biparêzin û çalakiyên girêdayî wê yekê bidomînin, çi di warê şerê dijî DAIŞ'ê de û çi jî di warê sivîl yê girêdayî alîkariyê de. Roebuck û panelistên din bal kişand ser rastiya ku siyaseta Amerîka hember Kurdan bi taybetî li Iraq û Sûriyê di çarçoweya şerê dijî DAIŞ'ê de tê dîtin. Lewra girêdana vê yekê bi man yan jî vekişîna hêzên Amerîkî ji Iraq û Sûriyê heye. Ev yek di demekê de tê ku Amerîka û Iraq berî çend hefteyan gihiştin rêkeftinekê ji bo dawîanîna erkê koalîsyona navnetewî li Iraqê sala 2025 an. Amerîka wê çaxê di daxuyaniyekê de got ku ew ê erkê koalîsyonê li Sûriyê jî sala 2026 an bi dawî bike. Dema ku ev her du dem werin, wê yan Trump yan jî Harris li Koşka Spî be. Ew ê were dîtin ya wê çaxê wê çawa serê derî li gel vê doseyê were kirin. Sîrwan Quço, Dengê Amerîka, Washington.